Fermandeyê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Hesedê Mezlûm Ebdê ragihand ku ew lê gel Şamê gihiştine rêkeftineke destpêkê ji bo yekxistina Hesedê û artêşa Sûriyê. Mezlûm Ebdê red kir ku hêzên wan bi awayekî tak tak û takekesî tevlî artêşa Sûriyê bibin. Fermandeyê Giştî Hesedê di derbarê avayê tevlîbûnê dibêje, Dehan hezar leşker in, her wiha bi hezaran hêzên asayîşa navxwe ne. Ev hêz nikarin bi awayekî takekesî tevlî artêşa Sûriyê bibin, ji ber ku ev ne grûpên biçûk biçûk in. Ew pêkhateyeke leşkerî ya mezin in. Dê li gorî yasayên Wezareta Berevaniyê ku lihevkirin li ser çêdibe tev bigerin û bêne avakirin. Dibêje jî eger ew li gel hikûmeta Sûriyê rêk bikevin, tu hêceteke Tirkiyê jî namîne ku destêwerdanê di Sûriyê de bike. Mezlûm Ebdî gotiye, Tirkiye piştîvaniya rêkeftina dehê Adarê dike ku yek ji xwestên Enqerê bûye. Fermandeyê Hesedê got, Ew hez dikin ku hindek nermbûn di helwêsta Tirkiyê de çêbûye di derbarê çawaniya tevlîbûna Hesedê di nava artêşa Sûriyê de. Yanî mijara avakirina artêşekî xort û yanî dervayî ecindê siyasî be, wisa tenê hedefa xwe esasî parastina axa Sûriyê be, muhîm e, yanî girîng e. Û ez bawer dikim di va civîna me Şamê de, di va mijarê de ku bi şeklekî mebdeî be jî li hevatina kate çêkirin. Ji ber ku Qesed hêzekî mezin e û tevlibûna Qesed di nav artêşa Sûriyê de, artêşa welata wê bandorekî xwe gelekî mezin hebe û wê bi xwe re gelek pirsgirêkê din ku hene jî wê çareser bike. Yanî em behsa hejmarekî mezin dikin, 10,000an leşker dikin. Dîsa em behsa dîsa bi hezaran hêzên ewlekariyê hundir dikin. Hejmarekî mezin e. Tevlibûnê va hêzane di hundirê artêşa Sûriyê de helbeten ew nabe yani ser şexsî şexs şexs nabe tek tek nabin yani wekî fesilî dîne biçûk nabin. Helbete wer ser esasî teşkîlatê eskeriyê mezin ê werin çêkirin. Û ev jî di hundirê ew de di hundirê sîstema ku hîro ku li Wezareta Parastina a yani Sûriyê de heye. Bûyerên ku li him sahil çêbûn, piştî wê jî careke din hatin tekrarkirin li Swêd çêbûn. Ev li cem gelê me bi giştî, li cem pêkhatî ku li Sûriyê jiyan dikin, metirsî çêkirin. Hiştin ku were teredudek were çêkirin. Ji ber ku hate tekrarkirin. Û na ti yani evek nîne, garantiyek nîne ku wê nêne tekrarkirin. Eva eva jî bû sebebek ku hinekî mijarên ê yani tatbîqkirina ya îtîfaqa dehî azarê pişkî dereng ket vê de girêdayî. Û ez vê bawerê de me eger ku em xwe xwe lev dibikin û wekî ku niha dimeşê û vî rengî were dewam kirin em xwe xwe lev dibikin wa çaxê yanî ti hecet namîne ku Tirkiye yanî tedexule em bêjin yani hundirî Sûriyê bike. Û em em dinêrin ku vê demê dawê de hinekî daxuyanî daxuyanî Tirkiye hinekî ew bûn ew jî terefê tatbîqkirinê ê ew ne yanî pêkhatinê ê ê lihvatina dehê azarê ne dîsa nêzik tevlibûna Qesedê ji bona cîşî Sûriyê ne wî hil denek nêzîkbûnê xwe wisa em bê ê cuda hinekî ê nerm.